Silav bînerê hêja bînerên kanalê Badînan. Pê xweş halîn em û hîn geştîn ev êk bo pêşkêşkirina xelekeka nê ji bernameyê Ked û Werziş. Keda me ya vê carî jî ser sexbêrîkirina seyarên mezin id anî ku yê bal hergir û her wisa muwelîdên karebê ye. Nike jî em ê li Geraç Feqî Fîter. Nike jî dê Kak Badîn behsê keda xwe ket û çawa kar diketin û çi dem dide ser karî. Kak Badîn tu bi xêr hatî ser çava. Spas bo te ku te delîve daye me û em hatine cihê te û vê dîdarê li gel te bikeyn. Memnûn sax bî. Kak Badîn em pisyar dikin ku spêda tu çi dem tê ser karî û heta çi dem tu kar dikey? Spêdeya saet dehê 9:30 dehê em têne ser şolî. Em şol dikeyn heta saet êkekê. Êkê bên vedana me em firavînê dixwin heta duwê. Piştî duwê em şol dikeyne ve careka dî heta teqrîben şeşê 5:30 wisa zivistan e. Belê. Wekî dî heke bi te havîn roj dirêjtir lê tên em pitir dimînîn. Havîn em pitir kar dikin. Havînê ekîd roj dirêjtir e em pitir dimînîn. Û çend we bêhnvedan heye havînê her nefsî bêhnvedanê Her nefsî bêhnvedanê ye. Wekî dî ji ber re heke ew dî bî car car bêhna xwe vedidê meselen hinde cara xwarinekê vexwarinekê tiştekî di ber re bixwin vexwin em bêhna xwe vedidên wisa. Belê kak Badîn em pisyar bikin tu çend demjimêra tu nivî? Demjimêrê di nivisnê. Şevê tu çi dem dinivî? Pa ekî tu yê mandî û westiyay û. Xwedî demjimêrê di nivisnê teqrîben duwazdehkê bo 12:30kê wisa ez nivim. Heta spêdê careka dî bi te nehek neho tiştek em radibîne ve tê şilê û karê xwe careka tîne ser şola xwe be. Di vî demê nivisnî de tu bêhnvedanekê dikey? Baş e. Û spêda tu xwarinê dixwî an tu ya ser şûlî an tu ser şûlî? Ne spêde ya mal xwarinê dixwin û şînê em dikin. Û xwarinê te ser karî çawa ne xwarin? Xwedê hema adî ye ma her nefsî tişt e û firavîn e û şîv e û tişt jî hema her tiştê ta dispiyatî ye û hêk e û tiştê wisa ne. Nîvro ya bara pitir çi koyîne ser karî? Bara pitir zadê me av ku birinc û savar e û mirîşk e û tiştê wisa yê digel. Belê. Û hîn cil û bergên we taybet in an hema her cilkekê vî tu dikeye ber xwe tê pê kar dikey? Di cil û berg adî ne bes pêlav yê me taybet in. Pêlavê taybet we hene? Pêlavê taybet in serê wan asin in heke hat û meselen asinek tiştek ji dest te ket da tesîrê lê nake. Serê wan çi ew dî lê nayên xirab nabe. Belê bu çîn ev cilgidîna gel me xwe dibêjinê bedla şixal. Wekî hemî seyr bûn êk wekî em em bînîn hosa feqiye wê li ber ew hîn hîn jî wek kirêkar lêr hîn wa kene ber xwe baştir nîne. Belê wila baştir e bes ew piçekê bo şolî û herekê ya xweş nîne. Ev ê dîtir mirtahtir in. Mirtahtir in. Belê. Û em pisyar dikin carekê tu toşî nexweşekê bû li vêrê. Xwedê çi ew ke tu sa. Çunku Karê we yê giran e, rakirin û dananê Xwedê neket pişta te bêşît an ew bît. Adekî we ket bîtin. Ew dîbûyn wisa meselen hinde cara pişta mirovî ya ketiye ber mirovî têşîtin meselen hinde cara asinê diketin erdê te ketin birîndar bûn an destê te te tiştek şidan bît berda bît wisa yê çêbûn şo ew yê wisa. Û em bijîn eve çend e tu vî karî dikey? Ez bi xwe teqrîben sala 2008 nehê ez hatime vêrê daîmî. Berîngî jî em dewamê bûn. Mesela wext fetra dewamê em çûne dewamê bes heko dewam xilas em her berra tatîne vêrê. Fetra havînê ya bêhnvedanê ya bêhnvedanê em tatîne vêrê. Bes yanî daîmî 2007 heştê ez ê hatime vêrê heta vê gavê. Yanî ev ê 11 saleke tu vî karî dikey. Berdewam. Berdewam. Vê gavê piştî te medresa xwe dimayî kî tu berdewam vî karî dikey. Piştî medresa min xilas kirî ez semayê mayê me li vêrê ez berdewam li vêrê. Û li demê havînê de hîn ber sîberê şol dikin yan ber hetavê jî ew e? Xwedê bara pitir em ber sîberê şol dikin. Bes meselen mekîneke wisa em dê vekin ew fetra em ji cihê wê vedikin yan ber hetavê. Ew jî yeke ew dî bi şemsiyeke tiştekî em danîn. Bes wekî dî em dîne ber sîberê. Yanî hîn xwe hetavê diparêzin wî demî jî de. Bele. Hîn tiştekî bi xwe sîbereke çêdikin. Bele. Heke bi te ew dî em şemsiyeke tiştekî danîn heta meselen ji cihê wê vedikin. Wekî dî hemî ya li ber sîberê. Kak Badîn em pisyareka dî bikin demê zivistanê seq û hewayê sar bîtin baran bît an ku befir bîtin bît bo heftiyekê an pitiş çend rojeka hîn neyêne ser karî. Wî demî de tu li mal çi dikey? Li vînekê dikey yan jî hema tu bijî firsayê dê bi xwe rî me xarê li mal pal de em îstîraha xwe bikin. Ekîd wekî te gotî bara pitir yanî mirov dibêjî tiştî firsekê bo mirovî çêdibît. Bara pitir wala em bêhna xwe vedideyn. Mal mal mîne li mal û heke wekî dî çayê dî tu sam nake meselen temrînek bî tiştekî ew dî bî. Bara pitir bên vedane. Hende sal hatine wisa ku hîn çend rojeka natine karî. Belê ekîd hema par yekê şiwa sala bû. Befir gelek hat. Em teqrîben sê çar rojeka mayne li mal. Em nehatine ser karî. Bes rojên baran hîn her tên? Rojên baran em her tên. Çi tewdî naket em bin vêrê ve şol dikin. Belê. Bes yanî par befir gelek barî. Rêk nebûn. Rêk nebûn, sarma gelek heye bû. Em mayne li mal teqrîben çar pênc rojeka. Belê, belê kak Badîn dibît tu nezanî tu yê kedekê dikey an tu yê bi xwe karekî dikey. Belê li vêrê mamostayekî werzişî li gel me mamosta Serdar mamostayê peymangeha Perwerda werzişî li Duhokê ew dê bi meşgûlê veket ka karê te an keda te çi livînin werzişî tê de hene. Mamosta Serdar gelek spas tu ev rike mêvanê me bûyî te delîve daye me tu hatiye vê dîdara me gelek gelek spas bo te. Me çend pisyarek kak Badînî kirin ser keda wî ku çi dem tête ser karî û çi dixwat û çi vedixwat û çi cil û berga û duwa pisyara ji te geyn. Dihête gotin û selmandin ku her livînek werzişek e. Mamosta Serdar çi dibêjî? Belê, pêşekî zor spas bo beramicê we. Rastî beramicê ked û werziş heqîqet yanî fikreka nîye, tiştekî nî bû derketî. Û bo xelkekî an bo me hemiya xelkekî diyar bit ku ked çend girêdaye bi werzişê ve. An fi'len ked werziş e. Taban bêguman her livîneka bête kirin, her livîneka bête kirin werziş e. Yani vê gavkê ne bes êk kete xwar tu gorepanekê de an ca çi her yariyeka hebit ew werziş e. Ne bilekes her Livîneka bête kirin werziş e. Sewaret cihê Wosta Feqî taban cihê ku yê yê miherika ye an vekirina miherika yê aletet mezin. Taban ev hemî livîn e. Hemî livîn e û hemî hereke ye tê de hey. Bes ew hereke bara bi çi ve girêdaye em dê we bêjî. Bara bi dîtina min ku Wosta Feqî an cihê Wosta Feqî li vêrê Mihereket îmlaqî vediketiyê şefera wî yê hefara wî yê divana re. Bara bitir du şo îş du şo lat ket. Yekê yê yê hizrî ye. İhtimal ser diqet ket. Yê duwê ser mewdu'ê yê hêzê ye. Her du kat ket. Mewdu'ê hêzê em bey bikeyn hizrî ya hêzê ihtimale gelek aletê heyên vê gavkê ku bedîlê hey yani pêş rabin parçet asnî vê gavkê raket. Bedîlê hey piştî min sehkiriye yani mehelê westa jî alatê hey mesela zincîra heya ya rafi'ê mesela rafi'e bi xwe ya hey yani şêd vê miherikî radike bê ku mihtacî hêzê be. Bes mewdu'ê wî bara bitir mewdu'ê hizrî ye yani diqqet pê divêt. Û hizrê û mewdu'ekî xîbrê ye û miharî ye. Yani her bu werzişê jî tê hesab. Belê ekîd her her ser yani xwe werziş e be. Belê. Mewdu'ê xîbrê û miharê gelek geleka muhîm e. Yani westayek vê gavkê hey, westayekê hey vê gavkê dê miherikî veket bi sê heftiya. Westayekê hey dê miherikî veke bi heftiyekê. Ew ê bi sê heftiya vekirî jî mumkin e çend rojekê yan çend heyveka careka dî miherik bête vekireve. Westayekê hey dê bi heftiyekê veket û belkî çend saleka jî ev miherike tehemilê bike. A ev e xîbra û mihare ye. Nefsî wê mihare ew mihara ez dikem tu werzişê de sahî de nefsî wê mihare ye. Yani diqeka mezin ya şolî wî de ku bişit îtqaneka mezin ket, mihareka mezin ket ku careka dî ev miherike bi hizreka dirist bête kirin bi xîbelê westayî ve. Mewdu'ê yê hêzê ve ez bar dikem aletê mezin kes neşit vê quwetê destî raket. Ewan mekaînê heyê bi aletê radiket. Bes dîtina min parçê tu vî parçe dê mihtacî mewdu'ê hêzê bid. Hêzê û bi yani bi tekî mewdu'ê destiyê tê de hey. Yani mesela parçeka miherikî dê jê veket em dê bêjin 30 kîlo ye. Maqûlî yan 20 kîloyek cîhaz bînin. Ekîd ev dê mihtacî çi bi dê hêza destî bi. Ev mewdu'ê hêza destî geleka muhîm e. Ekîd mewdu'ê me milê hey, me mirfeqê hey, me mîfsalê rizqiyê hey. Ev her sêke mîfsal me yê heyin. Di van mîfsala de me hey edalet sera çit. Xwedê Teala beşer wisa çêkirî. Her mîfsalekê çêkirî edalet bera borandî. Her mîfsalek çêkir bit edalet. Ew edala heke ya bi hêz bit, ew mîfsal dê bi silamet bit. Hema edale ya ya musterxî bit em bêjin, ew edale ne ya pêz bit, tekîd dê kartêkirinê an dê îsabê în te kîrê da dîn te mîfsalî da. Bu nimûne meselen tu pisyar kê vê gavkê nîva duhokê bêje çokê te têşit bêje eh çokê min têşit. Yani deyket me babet me her kedek êk biket bêje pişta min mişkîla tê da çokê min mişkîla tê da. Eger sê çi ne? Eger sê ki evin ew edala wa Xwedê Teala li ber wî mîfsalî borandî ya muserx yani ya qewî nîne. Ya ji kar ketî. Ya ji kar ketî. Taban heke tiştekek ji kar ket dê çi quwetê li mîfsalî de. Mîfsalî me çi tê de heye? Me xadrûfê tê de heye. Em Kurdî dibijinê kir kir bivabit. Ew kir kir an dişkêt an dê fetir bit. Heku şikest ew an fetir bû hel nîne îlla betir bit. Betir cihazeke emeliyatê tê de kirin. Navorê ew île çi betir ket wî ji vê ket. Fe mirov dibû ji xwe muhtacî emeliyatê ke. Di mirov çi mirov muhtacî xwe jiyana xwe emelî xirêb rawestîne. Ne. Çawa kar biket. A hela wehîd ev ye. Mirov wê evalê bi hêz bêxin. Wê evalê bi hêz bêxin. Çi evala destî bi, çi evala pê bibit. Her karekê bête kirin. Qîbelê kedî ve ka bara pitir tu tu kîş meten desta. Tu desta bi kar tînî lazim e tu evalê desta pêz bêxî. Tu pêya bînî lazim e tu evalê pêya pêz bêxî. Hekê piştê bid her wisa tu lazim e evalê piştê pêz bêxî. Ta kar têkirinê an tesîrê li wî mîfsalî neke. Bo nimûne vê gavkê werzişvan heko em werzişê dikin. Em berî biçîne fetra minafsê de me fetet îdada hey. Fetet îdad bo mawê heyvekê heta 40 roja em wê tîmê xwe çi dikin? Xwe îdad dikin cismî. Mewduê bedenî me rahênerekê xasê hey digel cesteyî digel min da şol ket. Yani wek çawa ez tedrîba meharî û xutatî deme ferîqê ev jî cesteyî dete dete ferîq. Çi diket bo min wî laebî bo min tecîz diket kamil diket. Liyaqa wî, quwel evalya wî, sir'a wî, tewafuq evalê esebiya wî hemî anasret liyaqel bedenî bo min devî yarîkerî kamil diket ez best ême temî da meharî demî. Eyn Tu bê mewzuê kedî da nefsî sehbetê ye. Tiviya xudanê kedî evan evala qewî ket berî biçite karî da. Heke dê tûşî meşakilêt mezin bit. Heke ev min û min e evala destî. Heke ya musterxî bit ya ya lawaz bit û biçit her cihazekî raket îsabeka mezin an dê bo mirfeqî an bo ketfî an bo destî û heke pêya jî vegê da bit bo çokî an bo piştê. Geleka muhîm e mirov Wê evalê pêz bêxit berî mirov kar bike. Şolê wistayê wan a xîlalê xîlalê yanî neqla wan parça ez bar dikem destê wan a vê gavkê jî têz in. Bes îhtîmal e destekê pêz bit destekê lawaz bit. Dawê pisyarê kem e çunku bît mirov destekî kar diket bît êkê rast e êkê çep e. Dê bi destekî bi tenê kar ket. Dê ev masûlkê di vî destî pêz kevin dê ev e bît ne wekî vî pêz bin. Ew çawa dê balansê xte her du masûlkê her du destê xwe. Rakirina parça bi her du desta ye. Kes parçekî 20 kîlo bi destekî narake. İlle hema tabiatê me hemiya wisa. Ama çi tiştê te vêt rakê heta gelekê giran jî nebe dê bi her du desta rakê. Ev e başî ye. Ne seyda me li vêrê dît hindek birxî destî vekirin. El wêrê bi destê dijî bi kar bînî. Ekîd. Ev e carê rakirina desta bi her du desta bi kar bînî. Bez vekirina burxiya an mewduê pilayîsî, denefîsî, spanê hemiya heke tu bê xir bi destekî ye. Tekîd lazim e destê çepê jî wekî evala destê rastê bi hêz bêxe. Çunku sibayeke wê parça wî parça asinî raket bi tekîdî îsabe bû destê çepê çêbit îhtîmal e. Yani Ew ew mosulke ne ya pêzewekî ya pêdiviye her du desta bi kar bîne to bitavşêt her du evala an her du mosulka pêz bêxit. Belê mamosta te gelek behsê mosulka kir. Yani tu vê kedê de dibînî bi tirkîş mosulke kar dikin. Min got te birayê xwe mewzuê destî gelek gelek te kar înan yani şolê wana î girêdaye her dê bêjim evan aletê teng. Yani xas eve mekaînêt ne wek yê sarayê jî. Mekaînêt wostay, mekaînêt îmlaqin, yê şeferan yê hefaran. Aletê heng, zincîra hey. E bes mamosta li wêrê jî her ez bêjim ya şima bi zincîrekê bi destî holê dikin yanê mekîne bilind dikin. Nefsî a. Ew ê zincîrê ewa destî tu hilbî. Her dem muhtacî min got ebrayê xwe her muhtacî masûlkê destî bî. Me yê hey evalê yanî kevdeyê piştê vîrê, me yê hêd evalê singî, ev ê yê bijinê thulathiyet ruus, ev e thunaiyet ruus. Ev evala te viya bêne hêz kirin. Ez bar dikim xîlalê Li vîna wan da ev evala dê pêz bêxin. Bes ya yani evala wan bi xîlalê şûlî da bi îtîbar tu bi xwe dibêjî bi her du dest da her du masûlke her du dest dê pêz kevin. Bes berî kar biket ya pêdiviye ev evala bête kêşan. Geleka muhîm e. Yani wekî her werzişvanekî leş germ kirine Çawa em çînet بالضبط çawa em çînet yariyê da em strêjekê dikin em sehbekê dikin em tamtiyekê dikin evê evalê zime bite kêşan. Buş em dikêşîn ta sadmek bo evalê çênebit exî mişkilek bo wê evalê çêbit. Bo nimûne vê gavkê tu spêrê ji xew rabûyî resen xwedanê kedî hate wêrê. Ew zincîr kêşa û edaleya ya Nivistiye. ya nivistiye û işte istidadê tu Xwe quwet nekiriye, neke. Resen te hendî teşenicek an kedmek an mişkîlek bo wê edalê çêbû. Bija di mişkîle bo çêbû mumkin e bi heftiya bikevta wan. Pêdiviye sehbek temîn Swîdî em bêjînê sehbeka edaleyî me tem Hindek livînet basît Hinde livîne basî me dehan sedan temîn Swîdî me yê heng dê çawa edalê dê te kêşan ta her haletek bo edalê çêbit edaleya ya hatiye kêşan. Belê. Çi sadme bo edalê çênabit ez barkem dê ji wê îsaba yani wê masûlkê te parastin. Belê. Mamosta wekî werzişvan werzişê diket an her yariyekê diket xwarina wî ya taybet e. Belê. Xwedan ket jî dê çawa şêt xwarineka taybet xwed da şêt hêza xwe ragirît û berdewam kar biketin. Bît heke xwarineka geleka giran bixwed an gelekê bixwed zererê biketin. Belê. Ew dê çawa şêt xwarineka tenduristî xwetin. Ser karî û ne li ser karî. Gelek pisyareka canek sêda şivan. Mewduê me xelkê me xir. Xudanê kedî bit, werzişvan bit, an xelkeke am bit. An fermanber bit. An fermanber bit, her kesek bit. Xwarina me xelkê, yani xelkê me xirf xwarina wan ya rastiya xelet e. Yani çiko me du babetî heye. Dê çend wecba xwed Belê. û dê çi xwed. Ev her duke babeteke gelekî muhîm in. Tanzîm texziye, yani gelekî heye vê gavkê yê bêje tu çend wecba dixwî bîş ez wecbeke dixwim. Belê. Tu bo çi wecbekê dixwî? Ez ê parêzê dikem. Ev xwe bi wecbekî însan qelew dibit. Na zeîf bit. Yani masterîn doktor yani doktorê texziyê doktor Sîwan Abdullah yani min kontakek an başir li gel hey. Belê. Bêje heke êkî divêt cismê xwe parêze tiviya sê dana bixwe. Û ew dan thabit bin. Yani mesela yê spêdê saet 8 têşta xwe bixwe. Gelekî hey têştêna xwe vê gavkê. Tu bo têştêna xwe wala ez ê xwe zeîf dikem. Rejîmê diken. Yê rejîmê diken. Aslan ne xwarina têştê qelewî ye. û dê bo te gelek meşakilî dî peyda ket, dê çi tesîrê edalê ket, gelek mifsala gelek meşakilî jî dê peyda ket. Min qutabiyet me, me li peymanga werzişî min min muhadere ke bo spêdiya çûme muhadere da fikrek hate serê min da min got ez ê wekî stîtayekê nav qutabiyet xwe kem 25 heta 26 qutabiya me hebû. Min gotî ji hewe çend da têşt xwariye. Min viya bes pisyarekî jî bikem. Ji 26 qutabiya sê qutabiyet min Sê qutabiyet peymanga werzî têşt xwar bû. Pitir ji 22 miro yani 22 qutabiya nexwariye. Pisyarek adî min jê kir. Erê nexwarina we bo têştê bû çi ye? Bo çi we nexwariye? Hemiya bara bi tirsê da em qelew bûn, me bit em xwe zeîf kê. Ev xwe xwarina têştê ricê me. Nexwarina wê dê qelew bî. Xwarina têştê xwarineka gelek gelek geleka pêdivî ye. Pêdivî ye. Hemî xwedan ket, hemî werzişvan, hemî xerîb wekî te kerem kirî fermanber. Hemî têştê bixwin. Têşteka zî û têşteka bê minet çenda bi quwet bit têşt. Çenda bi quwet bit ya tu netirsî ji têştê. Bes ya ya demê xwe da bîtin. Demê xwe da bit. Ne mesela hindek vê gavkî saet êkê têştê dixwin. Ne min got tanzîm texdiyat set mew'ida da. Yani pêdiviya spêdê saet 8 bit 9 bit têş bête xwarin û têşteka bi quwet. Geleka bi quwet. Hin dî tu bi xwe têştê ebet ji têştê netirse. Firavînê dê piçek xefîf dibe şîv dê exeftir bit. Mewzuekê dî mewzuê fêqiyê tê de heye. Fêqî ji me babetekê gelekê mewzuê heye. Xwe xudanê keda, werzişvana, fermanbera. Fêqî hem hemî xelkê me şevê dixwin. Belê. Ev xeletîtirîn, mastirîn xeletî ye fêqî. Fêqî xwe şekir e. Şekir mirovî qelew diket. Û direngî şev jî seyda. Û direngê şev jî. Wek mêvandariya jî çend du ma hîk feqere dibêjin wela vî fêqî bînin dirabin hela mal xwe. Ev xwe ev doktor Sîwan Abdullah dibêje mastirîn Xeletî ev e tu fêqî bi şevê bixwî. Fêqî tiviya bête xwarin di navbeyna wecibata de. Mesen têş te saet heşt xwar, firavîn te saet du xwar, pêviye tê fêqî saet 10:30 bête xwarin, nîveka wan de. Her wisa te saet du xwar firavîn, te saet heftê jî şîvê xwî, pêdiviye tu saet çarê fêqî bixwî. Yanî fêqî bikeve nîveka her du wecibata de. Piştî şîvê nebît fêqî. Fêqî piştî şîvê Xeletiyeka geleka mezin e û qelewiyeka geleka mezin e. Ez xwe jî wî beramicî wî gavkê yê wî diktorî tenfîd ket û pitir ji çar pênc kîloyeka min bi xwe tavêtîn bes min fêqiyê şevê yê hêlay. Û heta mewzuê tenduristî sihetî jî Belê. sihetê jî fêqî gelekê fayde ye bes şevê çi fayde tê de nîne rojê faydetir e. Wela mamosta ez xwe yekê ji we bim min qedrekê rejêm ke min şevê fêqî dixwar gelek. Seyda Şivan ev axaftina Doktor Sîwan Abdullah ye ku bêje salane ez xwe hemî yanî mutemeriyet mezin de ser alemê li Emrîka li Ewropa gere dibêje vê gavkê fêqî hiç rengekî bi şevê neyê xwarin gelek geleka baş e. Her bo qelewî jî hem bo sihetê jî. Em jî nikeyê ve dê weke em şevê fêqî naxwin. Mamosta pisyareka dî bikin her werzişvanekî cil û bergê xwe yê heye. Belê. Xudan keda jî ve cil û bergê xwe yê taybet hebî. Kak Badînî gotî hem çi cilkê bît em keyne ber xwe bes. Pêlav tê nevîşt ku pêlavê tu wana serê we asinin ji ber asinek tiştek vê kevî dê zererê nekin. Heke wekî cil û bergê we hema çi bî cil û bergî dikene ber xwe. Xwedî çawa dibînî? Xwedî cil û ber ez ez jî gel westayî me. Mastirîn tişt kale ye. Yani vê gavkê her em dê bêjîn hindek fermanbera vêt werzişê bikin. Hindek kes dan emir wek babit me deyket me vêt werzişê bikin. Bila bi qab bit, bila bi rîbat bit, bila kulavekê adî ber bit, bes kala ya dirist bit. Kale esas e. Yani kala mirovî ya dirist bit. Ya tenduristî bît. Ya tenduristî tu şê qatî jî piyasa xwe werzişa xwe bikey. Ena me te çet gora payîn da. Ne. Ez bêjim tu şê piyasa xwe hediye baxçekî bikey bes kala te ya dirist bit. Ez xwe digel hindê me kale esas e. Yani pêlav lazim e esasê ya tenduristî wê ew ji xira mastir e. Bes nisbet bo cihê westayî bo cihê kedî ya ji min ve heke cihê şûlî jî cigir şûlî jî ber hebin. Em dê bêjî bo nimûne gelek necar me yê heyn mafroza xwedê wan yani ev ê asinî ber bin. Çiku mumkin e bikevet mumkin e asinek şîşkek bikevet. Mesela mecîkê xasê heyn yê ser û bin yê Bedla şixul dibêj bedla şixul mumkin e gelek Spaneye gelek denefîse hemî çine dê da çu mihtacî kesê nabit ihtimal ev xwe xwe şêt şûlê xwe biket ne êk şûlî wî biket şêt ku bi amilekî atil ket ne hema şêt ev şêt wî xir vê bin her şêt karê xwe jî birêve bet ya şimbe dê diristî bet heke cî şûl jî ber. Bes mamosta li vêrî jî ez dibêjim kak Badîn ew pêtivî kulavî dibin çunku vêrî jî mekînet mezin in Cara tiştekî vekem êk bê serê wa bikevîtin. Hetmen ev xas me got êk ji wana me ref'a heya meherikî pêdiye. Rastî ev silametî çiko extar cih bo leşî çe ser e. Ser e. Ser çiko ser ewil tişt lazim e bête parastin. Heke tu dibînî şera jî da ewil tişt serî te karînan. Çiko ser werziş werزişa şerî jî evet qitalî filan qitalî. Filan qitalî ke ser abd ferdî evet qitalî. Sahkî ser tê te parastin. Bo çî? Ku ser hemî leş tê te çar bes ser nayê te çareser kirin. Ser yani cihekê xeter e û cihê hesasê tê de ye. Mefrûz e ev bê te parastin baştir e. Mamosta Kak Badînî gotî rojên zivistanê yên sarma taybetî rojên befir. Eger befir gelek li bajêrê ket bît bo heftiyekê neyêne karî. Kak Badînî gotî bo min delî ve ye ez bi xwe li mal paldem bin ciha ciha ve germ e. Tu çawa dibînî vî? Ew werzişekê li mal ket baştir nîne wê bêhn vedanê ket. Her çi nebît werzişeka basît da masûlkê tu îş kar nekevin da her hêza wa wekî xwe bimînî. Xwedê bi reya min her mirovek ne liv livi dimirin. Yani diviya tu ne diviya tu liv livî. Liv livî. Yani illa liv livî. Çi xudanê kediyê be, çi werzişvan be, çi fermanber be, çi babo deyket me yet mazan be. Livîn îlaceke vê gavkê seraserê dinyayê xirê her doktorekê tu çiyê sikerî hatiye bişt liv live. Zexta hatiye bişt liv live. Yani werziş heya boya hebkek saydeliyê da îlaca hemî êşa dike vê gavkê. Eva mastirîn rastî yani hind pisporê me pisporekî gelekî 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 xêrê ye yani gelekî pîroz e. Mafroz e vê gavkê hemî bizanin werziş hebkeke îlaceke bo hemî êşa. Her celtê bigire, iş mewzuê tesalub şerayîn bigire, mewzuê girêdayî êşit dilî be, heta yê derûniyet nefsî psikolojî, heta tu bî teraxiyan istirxa yani evê tûşî meselê mefasila û evala ediya hemî îlaca van hemî mirova livîn e. Diviya tu liv livî. Dîtina min ew fetra ew ketet mal da westa. Heke wê fetrê jî ena mete ku bêhna xwe vere ne bil'ekis bila bêhna vedan hebit. Bes hindek livînek. Bes livînek hebit mal da her mekî me gotin de temî Swîdî hebin sehbek an jî piyaseka meşî. Çku vê gavkê meşî e'men riyada vê gavkê e'men riyada du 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 werziş in. E'men riyada. Me ya hey meşî me ya hey sîbahe. Ev her du werzişek bi îsabe ne. Pêdivî ye xelkê me gelek gelek van her du xala îtîmam pê bike. Yani em dê bijîn babet me dan emr in. Neşên çine di gorepanekê de werzişê bikin. Bes pêdivî ye 40 deqa heta 45 deqa piyasekê biket. Ya bê îsabe ye ya bê mişkîle ye çi meşakil peyda nabin. Sîbahe jî nefs hal. Dîtina min ew ê fetira heftiyat keftet mal da. Hinde temîn Swîdî sehbek mefasla bide kirin. Li gel hindek em dişim jî meşyeka tebîî bide kirin di gele gele baştir bit. Em ane dibêjin الرياضة جسم سليم عقل سليم يعني ورزشê دایما leşekê saxlem dede mirovî û mêşkekê paqij û saxlem dede mirovî. Mamosta tu kak Badîn wekî te gotî demê zivistanê da hindek livîna biketin. Baş e ew kesê çi keda neketin ew çi biketin? Rastî evê çi keda Madem bo nimûne dibêjîn fermanbereke karî wî rûniştine û hindek. Ewraqa de tewqî diket an nivîsînê dike ser kompûterekî. Ev e pêtivî bi werzişê nîne. Seyda Şivan ferqê Ew jî her ked e ha fermanber jî kedekê diket. Ekîd. Ferq navbeyna şerqî û xerbî de çi ye? Belê. Kesanê mezin dibin di xerbî de hekû madan emir bûn dê wî ji pişmêzê rakin dê bijne were ser şari'ê bi liv live. Were baxçekê bi liv live. Da tu da tu bijî heke dê mirit piştmêzê. Xelkê me şerqê me. Şerqî hekû dan emir bin dişnî dane piştmêzekê da mirit. Yani tenaqudeka geleka mezin e. Ev xwe li xerbî ça dibînî dan emreke not sal e sehkê ya paskê tajit û yê rojê 200 kîlometre hat kete xar. Ne meşî kete xar. Sehkê paskê lawê û ya dan emre. An em dibêjin bo ci xerib not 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 pênc sala dijît bo çî şerqî 60 heta 65 neh deh caltayê vê ketîn û dest û pê tî herekê. Xwe her emî. Her noqtak her dêbêjin. Her kesek ne liv livit berew mirinê berê çit. Kî bi? Her kesek ne liv livit di berew û min got werziş îlaceke bo hemî van êşa. Pêdiviye ew fermanberê wê te kerem kirî, pêdiviye rojane li baxçekî, li ser resîfekî, li mal, hedîqa mal, ma wê 40 heta 50 heta saetekê xwe herek. Ne ille cihekê taybet bît bo werziş. Mirov çi her cihekê bît werziş Her cihekê tu şê li vînê lê bike gelek baş e. Min got ev birayê xwe jî. Corekê jî vebket. Di xurfekê ve şê du sê xurfeka da piyasê biket bes nerawistin. Yani bes ev metxînê da hey madekî metxînê da hey bijnê made sexîne an made tîr. Jehrawî an. Baba tîratiya xînê heke tu liv livî tu liv livî ev xîna tîr namî te bi dema. Heke tu mirov Ma cih da û ev her xîn her demarê girt û xilas mewzuê heke demar negirtin tasalib şerayî Dimî şerayî nave tasalib çêbit û calta xir ji vêrê tê de heke mirov xîna xwe hemiya têkel ket ya ron û ya tîr mustehîl e însan tûşî hîn gaftina bit geleka muhîm e geleka muhîm e heke xas 45 saliyê borit însan çawa zadî dixwit Çawa tenefisê dikêşit? Wisa mew'idekî bi xwe bidanet, textîtekî xwe bidanet bo mawê 45 deqa heta saetekê ne îla xardan bi. Xardanê bo umrê ihtimale yê yê genca ew ya geleka baş e. Bes evê dan emir 45 heta 50 sal û ser da neşê bikete xar. Bilakis heke te xar dê tûşî meşakila bi. Yani ihtimal çûkî tî bêşin, pişta wî bêşin. Meşakil di gele peyda bûn. Yani werzişê jî dîv jî bike, dîv emrî bike. Dîv jî xwe bike. Dîtina min baştirîn werziş bo xwedanê fermanberî, bo kedî, bo hemiya ev e ku meşî bike. Meşî û heke cihek hebit jî isbu'ê du car sê car biçe sîbahê û du sê rojeka jî livîna xwe bike. Sehkê leşekê saxlem, siheteka xweş, hiç mişkîle nîne, çi mişkîl îsabat nîne, çi calta nîne, çi bes xelkê me rastî dîre biçe kî van tişta mixabinî me. Mamosta werzişvan gelek toşî hingaftina dibin. Bele. Xudan kedek ser karî çawa kar bike da toşî hingaftina nebîtin. Bele. Rastî ka çawa werzişvan toşî hingaftina bin ekîd xudanê kedî jî nefsî wê hingaftin yani toşî îsabata bin. Dîtina min min gote birayê xwe êk ji wana teqwiya edalê lazim e bête kirin. Xas ew edala ewî şûr pê hey. Ewî masûlka ew tê da şûrket ya teqwiye bête kirin ya duwê sehbek bête kirin, kêşanek bête kirin ta ev edale an ev sadme bo vê edalê çinebe ta tûşî hin gaftina bin. Xelkê me gelek meşakilê heyên vê gafkêt mewzû îsabata da, fermanbera, xudanê kedî yanî min geleka pisyar kirî. Baştirîn êk berî du heftiye min dît li bazarî kaşî didanit. Belê. Yani baştirîn wista ye. Kedekê gelekê mezin hebû. Min gotî tu boçî wî wextî şolê kaşî nakey? Got ez her du çûka ve yê rawestiya. Sehkî. Yani keda xwe keda wî rawestiya. Qîtê eyalê xwe hate birîn. Ew semyanê ailekê ye. Belê bêguman. Neşê vê gavkê bo aile xwe şol ket. Û zayên ji xiram wî tir siheta xwe jî dest da. Ji dest da belê. Siheta xwe jî dest da. Dîtina min mirov xwe danê kedî xwe fermanber xwe werzişvan diviya Ewil xal, muhîmtirîn xal ev e siheta xwe parêz. Sihet tewîz nabe. Çi endamekî, mifsalek be, edalek be, te ji dest da, tu neşî wî tiştî bizivirînî. Heta bi emeliyat jî bizivirin. Wekî ku bijî wezayê şerîkê nazivirin. İlleh dê neqsek tu ede. Dîtina min geleka muhîm e. Geleka muhîm e. Yani min goteyî biraderî bo çî te şorê xwe da, got çûkêt min her du ka rawestiya. Çûk xetertirîn tişt e, pişt xetertirîn tişt e. Mastirîn gavtir gavkêt nav bajêrê me de her du kene. Yani çê tu bêjî te çi îsabate pişt pişt e. Te çi pişt çûk e. Çûk e. Çûk û pişt gelek xelkê me yê toj bûy. Sebebê reîsî ev ye ew ew masûlkêt ketine piştê de lawaz bûyne wextekê lê kirî barekê mastir yê lê kirî taban edale naraket. Sareke 20 tane naradiket. Loriyeke 20 tana bake, tu rabî 40 tana lê barkî, tu hemil naket. Belê. Di çevkiyê kev dê feqere keve. Feqere gazrof e, dê gazrofî şikên dê fata bi û dê muhtacî emeliyata bî. Heke ev ezale evê hatine danan feqerê da bêne hêz kirin, bêne bi quwet kirin û me temrîn pizarata bi eşa yani pizarata me temrînê te. Çawa dê wê temrîn çawa dê wê ezalê bi hêz bixî ta tu ji wê feqerê an ji wê gazrofî bê parastin diviya bête kirin. Bo nimûne meselen çûk. Çûk vê gavkê behsî bavê xwe bikem û bavê me xirab, dêket me xirab. Kîra te dibî çûk e. Yani gelek ca meş qutabî xwe pisyar kiriye. Be çi mişkiyet mal da hene maso mesela mifasıl bişt xir çûk çûk çûk. Deyket me xir xudan çûk. Babet me xir xudan êşa çûka ye. Sebeb çi ye? Me evalay me Xudê Teala ku beşer day çend mifsal çêkirî evaleyê berdan. Da Xudê Teala wî mifsalî parêz. Hemî mifsal çine têk da. Wehîd mifsalê çûkî naçte têk da yê li serêk. Yani çêkirina Rabbil Alemîn wisa. Bele. Û thiqlê mirovî jî xirê ser çûka. Yani mucîzeka geleka mezin e. Yani mirov weznê mirovî thiqlê mirovî kefte ser çûka û çûk kefte serêk. Meynama mifsal hemî çetê da. Çûk kefte serêk. Bes Xudê Teala çar çar evala çar masûkê eval bijnê evala rubaiye. Çar evala du singî du piştiyê Xudê Teala ber çûkî ra borîn Da vî çokî piragirin. Yani ta ev çoke tehemil bike. Her gava ev evala rubaî yani lawaz bû. An ji kar ketin. Ji kar ket. Dê çi çokî kevin. Mica quwet kefte sekî ser nîvsalî, ser gavrofî û tûşî gaftina bû. Temrîn jî me teng ser kursîkê, ser kursîkekê tu şê bikey, pê xwe bilind ker, bînte xarê, reqem êk, reqem du li hewa, eve hesab ke eve Pê min e, bi ser kursîkê. Reqem êk dinêrsim du, sê heta pazdeh. Sibahî heta bîstê, du sibah heta 25ê. Pê rastê, pê çepê. Li hewa dinivîsim. Sehkiya ev edala xirdê qewî bi. Çend edala qewî bi, çend mîfsal bêhna xwe vede. Çend mîfsal murtah bi. Dê parastî jî bît. Dê parastî jî bi. Xelkê me hemî vê gavkê edalê wana yê pê, yê pê û zanî jî livînê me xirt kêm e. Livînê jî Yani pişek qewî dibit edale. Xelkê me li vîne wan kê me bi îtîbar sarê têno çin. Sehkê me şakirêt çûkî û me şakirêt feqerat çarê û pêncêt feqerat me gelekî theyn. Pêdiviya ev ev masolke bêne hêzkirin ta tu şê van nîsala Parîsî. Mamoste pisyareka diya geleka giring çekê me gîro kir jî bîra min çi bi rastî. Ev xudan kede an werzişvane çend bin vît Baştir e ku mesela eke xudan ket bît bît kak Badînî gotî em saet dehê tîne ser karî bes bît hindekê teng spêdê saet şeşê an heftê çine ser karî bêt ew zî bin vîtin da xwe berhev ket bo roja paştir vêca nivestin bo xudan kedî û fermanberî werzişvanî çenda giring e. Rastî nivistina me jî xelkê me jî nivistina wê jî xelet e. Nivistina me bigavke ke em çîne nav xelkê me de. Nivistina xelkê me hemî dibînî yani xas genca, xas genca dibînî duwê û siyê wê ve û ser bo cî û ev mastirîn xetariye bigavkê li ser plastî ser mujtemeyê me. Plastî geleka xetar e. Baştirîn xew ev ye tu berwext nivî saet dehê binivî, baştirîn dehê yazdeh dehê binivî, baştirîn ew e kêmî heft saeta nebe. Yani kêmtirîş heft saeta ebeden siheta te ya ya xweş nabit. Îlet ser hefta da tu tu binivî. Û eger pitir bîtin, Heştan deha borîtin. Nexêr, bu emrê nexêr, bu emrê mezin çênabit. Bes emrê biçîk mumkin e muhtacî 12 13 saeta bit. Evê biçîkê gelekî. Ew muhtacî nivîsnê ye. Bes emrê em ê bijîn evê tabiî evê me. Ser 15 salî û 20 salî. Heft heta 8 saeta baştirîn wexte ku Tu tê de bes heke tu çi biçikeke sava heft heşt saeta têrxew nabû. Îla ev çite ser 11 12 saeta da. Bes bu emrê me bu evê vê gavkê em bêjîn vî 40 salî pêdiviyê heft saeta kêmtir nebit ji heşta neborit baştirîn wext ev ye. Û demêt wextî jî ev e ne tu bêjî ez ê mesela pêncê spêdê nivim heta pêncê êvarî ev e bûne heşt saet. Çi fayde di vê nivîsînê. Xwedê Teala dinya wisa çêkirî. Bi şevê tu binivî bi rojê tu şûl key. Tu rabî Sunenê xwe yê bedil key dê tûşî meşakila bî. Meşakila sihî bî. Çi fayde û çi xêr nivistina. Her gaveka mirovî ya neşêt bin vîtin. Ne xêr çi xêr û çi fayde nivistina rojê de nîne. Heta tu bi xwe bi xwe rojekê biceribîne tu têr xew jî nabî. Em ê bijîn heft saeta bi şevê tu dê têr bî. Bes tu bi rojê 15 saeta 10 saeta bî tu tu herê çav xewî. Boçî tu rojê Xwedê Teala wisa çêkirî bi şev Cihê mirovî dîtiyê mesteh nebî. Nivisna hemî hemî tişta ye. Roj cihê herekî ye û livînê ye. Belê mamosta dumahîk pisyar amojgariya te bo xudan keda çawa kar bikin baştir e û ew kesên kar nekin an ferman bere ew ê dirîniştî çi bikin bo wa baştir e ku tenduristiya wa dê baştir bike. Xwedê bes amojgîrek min geleka geleka giring bina hey bo hemî fermanbera bo hemî xudanê keda û heta bo werzişvana liv liv in. Şiarê hemiya liv liv e. Her kesek ne liv liv e dê mirin. Kî bin? Lazim e te cedwel çayê xwarinê heye, ça mirovî cedwelê xwarinê heye. Wisa cedweleke heftiyan e, nûke vê gavkê ez ez ne yarîker im. Min yarîkerî ez ê jê xilas bim ev mumkin e pitir ji 20 sala ji yarîkerî xilas bim. Ez rahêner im. Belê. Bes ez min cedwelê xwe heye. Heftiyane min di roj belkî biçime sîbahê. Rojekê an sê roja çar roja biçime mewduê meşiyê. Di roja çime meselen yariyekê dikem. Belê. Diviya te livînek hebe. Hema her kesê bizanit însan nelivit dê mirin. Min babeke hey gele yê bidan emre. Ez herro herro mutabaa wî dikem. Rojê 45 deqa piyasa xwe dikem. Elhamdulillah siheta wî ya xweş e. Bes her wextekî hereka xwe ji dest da jiyan rêve naçin. Île dê mir. Amûj giran bo xelkekî liv livin. Kes nemîte rastiyayî liv livin ta siheta hemî. Yani kurt livîna bikin. Hebî livîne jiyan her tiştekê nelivit dê mirin. Dê mirin. Her tiştekê nelivit dê mirin. Belê. Belê mamosta li dimayîkê jî gelek gelek spas bo te ku ev rike te wextê xwe daye me û tu li gel me bûyî û bo çend demjimêreka her wisa kak Badîn spas bo te jî ku tu ev rike li gel me bûyî û me tu ji karî jî rawestandî. Gelek spas bo we her dika. Spas bo hev te jî û gelek spas bo. Belê bînerên jî berî em bernameyê xwe bi dimayîk bînîn spasiya geracê Feqî Pîter kein ku cihê xwe daye me û ev rike em xeleka xwe ya bernameyê ked û werziş li vêrê Durist bikin. Belê bîrenê jiya spasiyê taybet jî bo Sport Time û Duhok Sport û Arî Sport û Xwaringeha Aras ku li destpêka bernameyê heta nike tarîkarin gel me de. Heta xelekeka dî û kedeka dî û cihekê dî her mînin şad û bextewer.